made good on our promise made in June that when we said we would. Dema ku meha Xizran da got em dête demek Kurda tolayan danên ser bazirganiya digel kumara İslamê ya Îranê me soza xwe bi cih îna. 6 sazî û 2 kes niha hatine destnîşan kirin. Ew hişyariyeke ji bo her kesekî ku bazirganiyê digel vê kampanyayê dike. The United States will never allow Amerika çi caran rê nade mezintirîn devleta piştgira terorîzma cîhanî ku bi azadî balafir, tank, mûşek û çekên din yê gelîrî bikire û bifirûşe.